Gelê hevalên hêja berê her tiştên wan xêr hatine, ser çavar hatine. Em wek Weqfa Îsmaîl Beşikçi her tim bi karê kurdolojiyê, karê kurdewariyê derheqa kurdan em bername çêdikin. Îro jî em gelek kêfxweş in, şanaz in. Mamoste Mehmet Akar re em bernamekê em ê çêbikin. Hûn jî careka din ser çavan, ser serar hatine. Wek tê zanînê ev 15 Gulanê Cejna Zimanê Kurdî bû. Gelek ciya xebatên derheqe ziman hatin çêkirinê. Îsal jî gor sala dinê tiştek derkete pêş, îdî milete Kurd dixwaze bira statûya zimanê Kurdî çêbe. Derheqe vî mijarê de gelek gelek xebatên cuda hatine çêkirinê. Îro jî em Weqfa Îsmaîl Beşikçî hinek roj dereng bû ji ber ku bername bername bi îşçiyê de tê çêkirinê car cara em tam wextê de nikarin bername çêbikin ama ev bername me jî em derheqa 15 Gulanê Cejna Zimana Kurdî em pêk tînin. Yani wek tê zanînê ev sed sal e yani zimana Kurdî tê qedexekirinê û dixwazin evî zimanê tune bikin. Hemberî vî helwestê jî Kurda sed sal e ber xwe dane û naxwazin zimana wana tune bibe. Em ê îro dema kekê Mehmet xeber bide jî em ê hin tişta carka dinê bîr bînin. Ji ber ku ev sed sal e yalikê dibêjin zimanek tune ye, miletekê re dibêjin zimanek tune ye û ev mileta jî zaroka ana dema tênê pênc salî şeş salî haya ana ew zimane dinê tune. Yani Kurdek, zarokekî Kurd hetanê tê pênc şeş saliya xwe nizane zimane Tirkî heye an jî tune ji ber ku jiyana ya de zêde nîne. Lê her tim jî ev dema dibistan dibistan vedibin zaroka Kurd dema çûn êrekê tiştekî ecêbekî giran ve rû bi rû dibîne. Ev jî nû da zimanek hîn dibin û paşê jî derba jî perwerda xwe dibin. Wek me gotê îro Weqfa Îsmaîl Beşikçi de em bername di şikestina asîmîlasyonê de rola nivîsînê yan jî nivîsandinê em îro kekê Mehmet Akar da tev in. Mehmet Akar sala 1940 de li gunde Qarîşê û girêdayî Semsûrê ji dayik bûye. Dema tê dinê ew çax gunda wana dibistan tune bûye. Neçûye ciyekî dinê dema hatiye şeş saliya xwe neçûye ciyekî dinê. Akê dinê jî mesela dema derfeta malbatê jî çê nebûye malbat mecbûrê çûye gunda dinê xistiye yêrekî mesela debara xwe çê bike. Kekê Mehmet heta neh saliya xwe neçûye dibistanê. Paşê dest bi dibistanê kiriye heta îngî jî axaftina ya zimana ya bi Kurdî bûye. Dema diçe dibistanê zimana Tirkî ve nas dibe û mecbûrî hînî zimanê Tirkî dibe. Dema kekê Mehmet neh saliya xwe qerar dike, malbat qerar dike ke herin dibistanê, nêzîkê gunda wana gundek heye du kîlometre dûr, pênc şeş hevala xwe ve tevayê çûne yê gundê, êrekê dest pê kirine xwendina xwe çêkirine. Paşê jî kekê Mehmet xwendina xwe nê din jî qedandiye, paşê jî bûye mamoste, qedera 18 sala jî mamostetî çê kiriye û dema mamostetî kiriye jî ev mesela ziman her tim jiyana ye de cih girtiye. Wek min got yani cîkê dibêjin tune ye, cîk jî ew milet wê zimanê nas nake. Nava demî de fehm kiriye kê yani mileta Kurd wek netewekî dinê di Tirkiyeyê de dijî û gelek em bijin astengî derkevine pêşiya. Dema 12 Eylûlê tê kekê Mehmet îdî daha em bijin ev peyvê re ya davî dikin û demekî jî dikeve hepsê. Paşê jî kare em bijin ticaretê dike, kooperatîfa de cî digire. Hema hema meriv bikare bibêje 90 şindatir hetanî sala 2010 siyasetê de cî girtiye, rêvebertî kiriye. Jiyana Kekê Mehmet de tiştek herî balkêş jî Semsûrê rojnamekê nave Demokrat Semsûr wek bi xwe ji êlekê rêvebertî kiriye derxistine û ew cîkî nota Semsûrê hem Kurdî hem Tirkî bûye. Yanî zimanek du zimanî bûye. 34 hejmar derxistine. Mehê carekê ev rojname ana derketiye. Ya din jî 12 rûpel bûye. Yani cîkî nota em bijin Semsûrê ev xebata du zimanî çêkirin bi rastî hêjayê gotinekê mirov pesne ya bide. Kekê Mehmet sala 2010 şinda te jî dest pê dike binivîsîne. Yani tu cara mesela zimana xwe ve eleqeta xwe nebiriye lê êdî daha dixwaze romana binivîse, çîroka binivîsine û hinek wek Kekê Mehmet ça em bijin nivîsiye zargotina Kurdî ew jî dest pê kiriye em na xebatana çêkirine. Kekê Mehmet ya pêşin kitêba ya Tirkiye hatiye çapkirinê İnsanların Kültür Mirası Adıyaman eva kitêba ya pîşiyê Tirkiye hatiye çapkirinê. Paşê jî ya duyemîn ev kitêba ya sonda sê keçikên xalîvan wek çîroka pêk tê çap kiriye. Piştî viya xebata xwe berdewam kiriye. Dîsa ev roman Kendal nivîsiye. Piştî viya jî yani kitêbekî Fabl nivîsiye. Fabl bi Kurdî xweş e. Çi hebû çi tune bû. Ev kitêba çap kiriye. Mirov dikare bibêje Kekê Mehmet hema hema her sal kitêbek veşandiye. Paşê jî wek tê zanînê Apê Osman Sebrî biyografiya ya nivîsiye. Wek tê zanînê Apê Osman Sebrî di nava cemaeta Kurda de mirovekî gelek gelek hêja ye. Piştî ya jî merivekî berferatê ev kitêba ya hatiye çapkirinê. Paşê jî bîranîn nivîsîne li pey bihurtek erd wek mirov dema kitêbekekê Mehmet dinêre bîranîn henin, biyografî heye, fabl henin, roman heye, çîrok henin. Akî dinê jî Kekê Mehmet salên 1970 û 80 de gelek tişt hatine qermandinê wek rojên şelû kitêbek nivîsiye. Paşê jî bi nave em û ev bi hev re wek ansiklopediyek ji du der ajanan pêk tê berhev kiriye û nivîsiye. Yani behsa vana kiriye. Paşê jî bi nave el el û sê dengî kitêbek wek roman nivîsiye. Kitêbayî dawî jî Mihemed Enabî wek roman nivîsiye û çap kiriye. Ez bawerim ev kitêba ya Welate Aştî û Rojê Komagene ev jî hevalekê Mahmud Nedim Kaya re tev kitêbek amade kiriye û dema em dê dinêrin Kekê Mehmet bi rastî van sala xinê davî bi hemû her sal bi nivîsandinê derbas kiriye. Em ê niha dest bi bernameyê bikin. Kekê Mehmet em ê re behsa em ê hinek pirsa bikin. Paşê jî neviye hevale temaşe dikin bire ev jî pirsa bikin. An jî em ê jî dixwazin şîrove xwe tevlî bername me bibin. Paşê jî çend kitaba Kekê Mehmet têrekê heye em ê hevale bixwazin îmza bikin. Em ê paşê jî derbasê îmzakirinê bû. Niha pirsa me yekemîn em dixwazin Kekê Mehmet bira destpêkê me re hinekî behsa Semsûrê bike, behsa jiyana xwe bike. Heremekî çawa mezin bû û zimana Kurdî taybetî jiyana we da ku derê bû. Kerem Kekê Hüseyin. Gelek spas, heman û bi xêr hatin. Ser navê hevalê Nihat ez li Weqfa İsmail Beşikçi re rêzdar im. Mixabin Îsmaîl Xoce tune ye ew li Ewropayê na. Hevalê Îbrahîm jî tune ye dixwaz ke ew jî hebûna. Tu hatina wan kêfxweş im. Ez Semsûrî me, 30 sal ketime 80 saliyê xwe. Hevalê niha jî behs kir. Gundê me girêdayî Semsûrê Qorice be. Navê Kurdî Qorice be. Lê em şeş saliyê xwe li wê dirê derketin çûn gundekî din li wir ez çûme mektebê. Heşt saliyê xwe de çûm. Li wê şûnda min lîse li ewê xwend, li Semsûrê xwend. Lîse şûnda jî çûme sitaja mamostetiyê. 18 sala falan min mamostetî kir. Eylûlê de ez li wezîfê derxistim, car din jî ez venegeriyam. Min nedixwest ku ez herim êdî li pêşiyê dibistanê zarê Kurdan re ku son pê xwarin da gotin em ji bo Tirka canê xwe didin. Min nedixwest ku ez êdî wê golê sey bikim. Semsûr bajarekî kevn e. Berî mîlad 1650 û heta 1250 girêdayî Împaratoriya Hîtitan e. Ku Hîtit 1250 belav bû, Komagene bi serî xwe heta berê mîlad 750 sal bi serî xwe keyatî meşandiye. Paşê Asûr hatine der îşxal kirine, sed salî mane ku Medan ev dera bi dest xistin, Asûr li Şamê Semsûr bi dest xistin, 250 salî dest Meda da û pêşinda jî 250 salî di dest Persan de dimîne. Li berê mîlad 167 keyayê wê derê yanî wesal keyatî dibêjin. Keyayê wê derê serbixa qerara biryara serbixa dane. 250 salî bi navê Komagene keyatî hatiye veşandin. Na jî kevnarê wana li her dera Semsûrê hene. Semsûr vê çaxê Semsat navça navça Semsûrê ye. Paytext Semsat bûye. Eyntab girêdayê ye, Meraş girêdayê wê derê bûye. Çar pênc bajara wana mezin hene. İşte yek Semsûr e, yek Gimgim Meraş e, yek Eyntab e, yek Semsat e. Kevnariyê wê keyatiyê gelek baş ev in û niha jî balê însana dikişînin. Di ewê de, di lîteratûrê de li ser çiyayê Belliyê ewa wan heye, bîrdariya keyatiya Antîkos heye. Ev tişt bîrdariya ka muhîm e. Semsûr bi xwe em bên cihakî ev e. Kolanê bê bin yanê di Rojava de rê dikeve Semsûrê û berva Rojhelat naçe. Dîsa ku tu hez bikî te dîsa veger. Vegerî herî Eyntabe ya herî Meletîye li wir herî Diyarbekirê. Heta deh salan li berî vê yanî hani bi tirkî diwên Dîpsiz Sokak yanî ê wir bûye. Ji bo wê ku di derve de çi tiştên baş û nebaş qewimîn Semsûrya li li însanan dûr yanî demeka dirêj şunda xeberê xwe li wî tiştî dibû. Mesela di vê pirtûka min ya Mihemedê Ennawî mesela evekî ye, eşqiya em bibênî, mehkûmekî, darazxwarî. Eva şandine Erzîncanê di ocaxê komirê de, ocaxê qijilekê de di wir de şixulandine ku ew ê wî. Mehkûmiyetî wî nîvvenîv xelas bibe. Wî ji wî hez kiriye. Sala 1939 erdhêj li Erzincanê pêk hat. Vê çavê qasî 40-50 hezar însan di vê erdhêjê de miribû. Ciyê ku Mihemed lê dişuxilî ew ocax ew jî helişiye. Ê ku li wê de mehkûmê ku li wira dişuxilî nerna hinek ku bin ocax de mane mirine ve û du hevala din filitîne. Filitîne 4-5 re şûnda tê Semsûrê, î Semsûrê. Tê Semsûrê li Semsûrê qala erdhêjê dike. Semsûrê hîn nebîstiye ku erdhêj bûye nebûye, çend însan mirine. Yani Semsûr welatekî wirkî mîna ew e, doraliyê xwe hatiye girtinê. Bakurê xwe Çiyayê Torosin, Rojhelat û başûrê wê jî Ferat e, hêlê Rohelat ê vekirî, ê Rojavayê vekirî. Yani welatekî wirk e. Ez û nifşî min me dibistan xwend, li berî me kes tune bû. Vê çaxe li Semsûrê gelhê yani gelê Semsûrê bi giranî li gunda dijî, hindik jî li bajêr dijî. Ê ku li bajêr dijîn Tirkî zanibûn, hema hinek aristokrat bûn. Ewna diçûne dibistanê, yani em bêjî dibistanê navbend û ê lîse û ê mezin hineka dixwendin. Lê ê gunda tu tuyê ku diçûne dibistanê tune û li penceyî şunda li Semsûrê dibistan vebû. Ez li pence çara ancak ez gehiştime dibistanê. Hevalê din jî di nifşî min de, emsalê min de ewna jî işte 54, 55 şunda xwendin. Paşê li vana hinek hatin Semsûrê li lîsê de jî dewam kirin. Vana hineka hîn zêde xwend. Hinek bûne mamoste, hinek bûne em bêjî ew meslekê din. Ku em di dibistanê de hûnî dibistana yekemîn li gund ku me dixwend, min hînê bi Tirkiye re ez nas bûm. Yani heta wê demê yekî ku bi Tirkî diaxifî û min bîstî tune wû. 25 malê me hebûn li gund, va 25 malna kesî ku bi Tirkî zanibû jî tune wû, kesî ku tiştek dinivîsand jî tune wû. Yani rewşa gundî me û rewşa gundê wê deşte temamî wek hebû. İnsanê me dûra xwendinê û mîna ku hîn em bên 4-5 hezar sal li berî vê Sumer nivîs îcad nekiribe ema di wê demê de. Yani tiştekî farkê çû. Ku ez çûme dibistanê me salê işte bilgiya sisiya ê pênca xwendin da hinek tişt xebera me hinek tiştan bû. İşte bê zimanê Kurdî, zimanê me zimanekî din jî heye. Ew jî işte Tirkî ye. Lê ve Tirkiye jî ew zane. Mamoste ê ku dersê dide me zane. Bê wî kesî ku Tirkî zanibû jî tune. Ez roja ku belkî roja yekê ya dudiya ez ku çûme dibistanê mamoste li min pirs kir got navê te çi ye? Yani bi Tirkî got navê çi min çavê wî nêz kir got duê çi acaba? Ê ku li ber me saleke li ber me çûyî gotina wî wergeran got duê navê te çi ye? Min navê xwe got, lê got paşnavê te çi ye? Lê min paşnav jî nizanî. Yani li mal di nav gund de kesî paşnavê xwe nizanî. Ku têkilî û pêwendî bi dewletê re mesela bine eskeriyê. Veya işte em bibînî. Ji bo paçore, ji bo aşare werin, memûrê dewletê werin, karmendê dewletê werin, belkî zanibin ku paşnavê wan çi ye. Min got ez nizame, ez wê rê hatime mal min li bavê xwe pirs kir, min got paşnavê me çi ye, mamoste li me pirs dikî, got paşnavê te Aqo ye. Ez roja dî çûm li oca re got me ev paşnavê xwe li evê mamoste re got. Yanî Semsûr, Semsûr wir bû heta sala sala 65î ek aboriyek mîna ku di Kutiyê de be. Em 25 xane bûn, 25 xaneyê wana êk were zeviyê xwe heyî û êk we zeviyê xwe tune yî. Evna êk we zeviyê xwe heyî bi xwe çandinî û çinîn bi xwe dikirin ku çî wan ku hewcê çi bûn di wan zeviyana de derdixistin. Em bêjin bostanî hebûn, rezê wan hebûn, ceh û genim diçandin. Ê ku tune bûn jî li ê ku zeviyê xwe heyî bi nîvil wan re dikirin. Gundiyê me heta sala 78ê em bêjin 70 em bêjin hewciyê tu tiştî nîn bû. Tenê sabûn li bajêr distandin, xwe li bajêr distandin. Wekî di tiştên din ê ku pê dewarê xwe dikin temamî li gund bi xwe temîn dikirin. Ez car carinan diwêrim ew gundî me û ew gundê din. Yanî temamî gundê din her gundek di hundirî xwe de cumhuriyeteka bi serî xwe bû. Hewcî kesî nedibû. Car carinan ê ku salê xwe dihate demê eskerî ku bûne eskeriyê, xeber lê re dişandin ew jî mixtêr lê re xeber dişandin digotin pişte lawî te li eskeriyê re dixwazin ez diçû şoba eskeriyê li wê derê dişandin pişte du sala xeberê xwe tune bûn. Ez di demeka hana de gihîştim. Lê işte ku me lîse ferar xwend hingê me dinya hû kir, di lîsê de me hû kir ku bê Tirkiye zimana din jî hene, navê vî zimanê me kurmancî ye. Yanî ne kurdî ye jî. Hîn hala ez hinek hevalê wê derê yê Semsûrê pirs dikim, divê Tu bi kîjan zimanî diaxivî? Divê em kurmancî diaxivin. Yanî îcab dikê ku em vê îzah bikin wan re. Îşte kurmancî zaravayek kurdî ye. Yanî îcab dikê ku me re wê re îzah bike. De gelek însanên me îşte mesela ew an ê ku Dêrsimê rûdinin divê zimanê me kirdkî ye. Kirmanckî ye. Navê kurdî ye. Hîn hîn nebûne em bêjin. Yanî va jî kêmasiyeka din e. Niha me cejna zimanê kurdî 15 Gulanê de pîroz kir. Ez dixwazim di berî mîlad dema ku Îskenderê Mekedonî çû Hemedan dagir kir, wê demê li Hemedanê cîwanekî Kurd yê bi navê Boraz Boz li ser kevirî Jinê xwe, jina xwe di cîwaniyê de miriye. Ser kevirî mezal mezelî gora jinê xwe nivîsek nivîsandiye. Demeke şûn de arkeologekî îngilîzî dere ser wî mezelî ser wê gorê li ser wî kevirî wê nivîsê balê balê wî dikişîne. Wî kevirî radike dive Îngiltere, Îngilîz, li wê derê wî dixwînin. Helbestek wir de dertê. Navê helbestê Bi hev re. Divê ev helbesta ku li vir hatî nivîsandin çend peyv xarîc hew temamî wek kurmanciya me ye îro ye. Yanî zimanê Kurdan li berî mîla 330 de heta niha di dest me de belge û belgeyê hana hene. Zimanekî kevn e. Ji bo wê li berî mîlad di wê demê de heta na 2300 sal ser re derbas bû, welatê me gelek dagirkeran bi giranî em bên Roma dagir kir, paşê Ereba dagir kir, paşê Selçukan dagir kir, paşê Osmaniyan dagir kir, wekî di di vê navberê de hineka din jî dagir kir. Ku ke welatê me dagir kir li ser zimanê me jî sekinî. Gor navê xwe biguherin. Hineka gor navê xwe bi Albert kir mesela. Hineka gor navê xwe bi Antîkos kir. Mezinên me, malbatên me yê mezin navê xwe ji bo ku xwe bi wana xweş bin binimînin navê xwe guheriyan. Hineka kira Antîkos, hineka kire em bêjî Albert, yanî navê biyanî ê Roma ê Ewropa li xwe kirin ku bi wana xweş were dîtin. Ku Roma li wir derket vê carê Îslam hate kete şûnê, vê carê wan jî got ku hûn Îslam in hûn ê navê xwe bi navê me lêkine. Hesen lê kirin, Husên lê kirin, Mihemed, Ahmed, Mehmûd lê kirin ê hîn jî dewam dikiye. Ez tim vê dibînim asîmîlasyon, asîmîlasyon hem zirareka mezin daye me, hem jî em hişyar kirine. Ez di dema Boraz Boz ku çawa ew helbesta nivisand û helbesta heta dema me tê hew çawa nivîskar e, ku wî çawa di tarîxa Kurdan de damga xwe lê xistiye, mohra xwe lê xistiye, li wêjeya Kurdî lê xistiye, hew edeta me hîn jî dewam dikiye. Nivîskariya min nivîskariyeke ecîz e, hindik e. Ez nikarim bibêm ku min ha bi çend nivîs nivîsandiye û ziha ye. Li nivîskariya Boraz Boz hezar carî li nivîskarên me yên nayê ku em divê ez im li wan baştir e. Lê nivîskariya Kal Zerduşt li ya hemiyan jî hîn girantir e. Wî jî li berî mîlad 600 de Avesta nivîsandiye. Li ser işte wî li ser kevir nivîsandiye, wî jî li ser çermî giha nivîsandiye. Hev jî nivîskarê Kurd nivîserê herî mezin e bi dîtina me. Wekî dî hîn li berî vê berî vê mesela dibêjin Kurd dewamiya Sumeran e. Ev jî rast e. Di navbera zimanê Kurdî û Sumerî de têkiliyeke xurt heye. Lê li berî mîla 2500 î wana destana Gilgamiş ava çêkirine. Li vê û 2000 salî şunda yek navî Sîn Leke Unûnî ku hew li qewmê Qasîd e, Qasîd qewmekî Kurd e, Aryan in. Wî jî hev tabletê Gilgamiş yek li wê derê haniye, yek li wir haniye, gîhaniye ber hev ve hev destanê Gilgamiş nuva sererast kiriye û nivîsandiye û dehe nusxe jî li wê derxistine. Her welatekî her welatekî yek şandiye Pakistanê, yek şandiye Afganistanê, yek şandiye Hindistanê, yek li Rojava re şandiye. Li welatan, li bajaran her nusxe dereke re şandiye. Va nivîskarê herî herî kevn e. Bi zimanî bi zimanî. Kurdî wî nenivîsandiye lê bi zimanê Sumera nivîsandiye. Zimanê Sumera jî nîzika zimanê me yî naye. Mesela em li baran dibêjin, barîn dibêjin, ro dibêjin, ra dibêjin. Ewna jî temamî me lîsteyê wan derxistine feqet hewce nake ku ez vê we meşgûl bikim. Ev tê dema me em dewam bikin. Dewam ke. Na em hatin dema klasîk. Li du li du mîlad sedsala heştemîn merivekî Kurd li Dînawerê, Başûrê Kurdistanê, Dînawer Ebû Henîfe Dînawerî qasî si pirtûk nivîsandî. Le wî bi erebî nivîsandî. Pirtûkeka wî jî Nesebî Ekrad yanî Kürt Soyu ya işte nijada Kurd bi wî navî nivîsandî. Em bênî sedsala dehemîn Tahir, Tahir Hurriyan, Baba Tahir Hurriyan him helbestvan e, mutasewif, wî bi kurdî nivîsandiye. Ew helbestê ku wî wê demê nivîsandî em niha jî fehm dikin. Hezar salî li berî vê wî bi kurdî nivîsandiye, kurdiya wî û îro Mesela yek divê ez nizam çima navê mi tazî lê kirine. Hurriyan, Hurriyan dibêjin na ev Baba Hurriyan, Baba Hurriyan, Baba Tahir Hurriyan lê kirine. Ê mesela li vê şunda sedsala Yazdemîn li Hekarya Elî Herîrî ku hîn baba Boraz Boz hîn keşif nebû, helbestvanê Kurda ê yekemîn baba Elî Herîrî bû. Lê em niha hîn li berî wê, pir li berî wê Boraz Boz nas dikin ku wî helbesta ku li me re hiştî, Wî dike rêza yekemîn. Gelek li vana şin de em bêjin îşte Ahmedê Xanî li me re berhemên hêja şad hiştine. Bê wan em bên wekî di Feqê Teyran. Gelek gelek Meleyê Cizîrî. Meleyê Cizîrî. Wekî di gelek helbestvan û nivîskarê nivîskarê me hene. Yanê niha em hatine va dema me anna di di nav we hevalên delal de ên ku li ser zimanê kurdî tiştekî xwe hey hene. Ez wir bawer dikim. Yanê ev tiştekî ye ku heta ku va heyecana va fikra di me de hebe, va zimana li hember dagirkeran nahelle, ne bişaftir, asîmîle jî nabe, çunku li dest me de derfetê mezin e ku em çiqas li ser vî zimanî bisekinin, vî zimanî binivîsînin, gelê me ê hîn şaredar bibe, ê hîn azad bibe, ê hîn pêş bikeve. Mesela ez çend çend mînaka bidim. Ku Victor Hugo tine nebûya Fransız nedibû. Hew şoreşa Fransız ya 1789 jî nedibû. Wî heyecan da civatê. Civate bi gotinê wî xwe nas kir. Eger ku Dostoyevskî û. Ev nebûya navê wî çi ye? Tolstoy. Tolstoy. Tolstoy nebûya hev şoreşa 1917 li Rûsya nebû. Ê yanê em werin mesela işte Shakespeare ku nebûya İngiltere, İngiltereyê niha bi wî fexir nedibû. Nedigotin ku wêjevanê me yê herî mezin Shakespeare e. Yani işte wî lîstik nivîsandine, wekî di nivîsê din nivîsandine. Zimanê İngilîzî hiro îro li dunyê belav bûye. Bi gayret û bi cureta wî bi xebata Shakespeare û ê din. Ê ku cigerxwînên me nebûya, em îro me nikewbû ku em nebin yek, em ê herin yek û yek. Ev gotina cigerxwîn e. Va gotina cigerxwîn li me re misaleka mezin e. Ê wekî di ku kînge Mehmet Mehmet Uzun em bê li vir surgun bû mecbûr bû ku here li Ewropa bijî li wê derê li ser zimên bixebite û tiştên hêja biafirîne û bi afirandinê wî bi pirtûkê wî bi gotinê wî dinya me nas bike, zimanê Kurdî nas bike em wene vê merhalê em wene vê gihanê. Ev jî tiştekî balkêş e. Na Kurdên derî Kurdistanê bi taybetî ê ku li ew ê dijîn li Îstenbûlê, li Enqerê, li Îzmirê, li Rojavayî Tirkiyê dijîn di xebateka pir re hêjin bûn. Ez va çend sale li Îstenbûlê dijîm. Lê ev serî xwe notim, bi dilî xwe notime Îstenbûlê. Dewletê got tu li vir here. Ez kirime pêşiyê du polîsa heta Îstenbûlê werî. Ez hatime Îstenbûlê xwe çend salê li vir dirê ve nebirim. Heta şeş sala, heft sala çûnê min a welêt qedexe bû. Min nikor baş. Lê va çend sale min zimanê xwe bîr nekir. Min hewesa min hîn zêde bû, ê ku min hatî kirin hîn heyecanek da min, hêrsek da min. Ez rûniştim li ser zimanê Kurdî hîn zêde xebitîm. Di vê navberê de ez siyasetê re jî meşgûl bûm. Mamoste Heskî bêrekî tênekî bêhna xwe ez di sê tişta bêjim paşê jî em derbasê kitêbê te bibin, mijara kitêbê te bibin. Yanî berê her tiştê kekê Mehmet Akar 80 salî ye ev heyecana ziman cem ya heye bi rastî jî ji bo me dibe mînaqekî, dibe em her tim evê tu cara bîr nake. Yani rastî jî dema mirov difikire kekê Mehmet jî behs kir zimanê me qedîmiya ya dîrokê ya dûr dirêj e lê zimanê Tirkî îro jî tê nîqaşkirinê gelo peyva yalnız bêjin yalnız an jî yalnız yani bibêjin kîbrît an jî bêjin kirbît yani nîqaşa ha çêdike. Lê ev tiştana cem me zêde nîne. Yani peyvek doe pênc şeş heb em bêjin mana ya jî hebe lê mixabe îro ev zimana zimanê me yê qedîm, zimanê me yê şirîn dibêje bira ev qedexe bibe, ev tune bibe, ev asîmîle bibe û ewna jî wek zimana xwe zimanekî em bêjin serdest me didine qebûlkirinê. Wek gotina kekê Mehmet jî bi rastî zimanê me em bêjin ev nava cemaetê de her tim bisekine gelek xebat hatiye çêkirinê, gelek em bêjin tekoşîn hatiye dayînê, îro jî tê dayînê. Her çiqas Ehmedê Xanî sê sal berê jî gotiye pazara Kurdî tune, îro jî dema em lê dinêrin bi rastî hinek em bêjin muşkilat hene. Lê dîsa jî însana ziman hez dikin, însana ziman dinivîsînin, bi zimanê me kurmancî dinivîsînin. Îro civak çêdibe, îro em wek netewî bifikirin jî em daha zêdetir hev de hez dikin, daha zêdetir têne cem hev de û yekîtiyek çêdibe. Ez disa difikirim ku yanî ew kesên derheqê zimanê me bi kar dînin heman demê de jî xizmetê mileta xwe, netewa xwe jî dike. Ji ber ku dema ziman çû bi rastî zêde tiştek namîne. Îcar niha em derbasî beşa duyemîn bibin. Mamoste niha em dema te dinêrin tu tê Îstenbolê, naçî welata xwe, lê Îstenbolê jî tu dixwazî karê siyasetê bikî. Tiştekî ecêb e, însanên em bêjin nava siyasetê de cî digirin zêde nanivîsin. Yan kitêbekî dinivîsin ya du kitêba ama berdewamî tune. Lê kekê Mehmet dema 30 sala siyasetê dike, nava siyasetê de cî digire, tu berhemê ya zêde nehatine çapkirinê. Lê dema siyasetê berdide sala 2000 çinda tir nava heta rojê îro 15 sala de hema hema 15 kitêbe ya tê çapkirinê. Yek ji kekê nivîskara me yê hêja Mehmet Öncü re tevayê Tirkî û Kurdî çêdikin vî daviyê de. Yani hema hema me re dikare bêje nava vê 15 salê de salê carekê kitêbe ya derkeve. Kitêbe ya jî mijara ya gelek ekin yani cuda ne. Bîranî nivîsiye, biyografî nivîsiye, roman nivîsiye. Niha em dixwazin evê pirsê bibêjin mamoste. Yani dema te xwest êdî daha kitêba binivîsînî, te ev çax çi fikirî û zimana xwe te biryar girtiye kir te binivîsînî. Yani roman, çîrok, biyografî, bîranîn te ev ji xwe çawa kir? Tu dikarî evê ji me re hinekî ha? Hevalê Niyaz, ku li vir cara yekem sal 1990 de partî ava bû HEP. Min li Kadıköyê di rêveberiyê de cî kir, li serokatiya wê jî kir. Li vê çaxê polîs li min digerin. Yani min hem serokatiya partiyê dikir, hem jî polîs li min digeriyan me işte wek îdare kir. Ve şunda işte belki bir bajêr rêveberî kir, derê din rêveberî kir, wir devam kir. Lê min tiştek fehm kir. Navbera me û Tirkan da nêzîkayî pir e. Nêzîkayî pir e. Mesela gelê me bi giranî Musulman in, ê Tirkî duê em Musulman in. Belkî di erdnîgara me jî ketiye zik heve. Bi giranî merivê me yê pir ê zane. Rewşenbîrên me li hêla wan dijîn, li vir, li Îstanbulê, li Enqerê, li Îzmîrê dijîn. Lê welatparêzên me yê ku em bêjinî işte ew na ji vî welatî xwe hez dikine, vê derê terk nakine, ew na li Kurdistanê ne. Yani nêzîkayê me pir in, dûrayê me ziman e. Edivîm ziman ji bo azadiya Kurda çeka herî mezin e. Na İrlanda û İngiliz şer dikir di navbera wan de yek protestan e yek katolik e. Ku evna her du jî yek İrlanda lê yek jî İngiliz e li navberê wan de cudatî ne netewe. Mezheb yek katolik e yek protestan e. Em bêrî ev sebeba ew ê ye. Li dijî wan derketine, dijî İngiliz derketine. Divê mezheba me cuda ye, em hûn tev noş. Mesela Iraqê her du hêl jî Ereb in, yek Sunnî ne, yek jî Şiî ne. Di navbera wan de jî cudatî hebû, alozî hebû, em wênî di vir de derket. Mesela Afrika, başûrê Afrika yek gewr in, gewr îdare dikine, ê ku rengê wan a gewr esmer, ê din jî reşik in. Di nav wan de cudatî berçav bûye. Yani. Mesela em bên Polonya. Polonya jî bi xwe Slav in, Rûs jî Slav in. Rûs ev dera îşgal kirine, Polonya îşgal kirine. Polonya jî ji dijî Rûs derdikevin, divê em katolîk in, win jî ortodoks in. Li Rûsa re jî divê win ortodoks in. Ev cudatiyê wan li ser mezheb, cudatiyê mezheba ye. Lê ya me em divê nişte em jî Kurd jî sunnî ne, Tirk jî sunnî ne. Erdê me jî ketine nav hev e. Eva hezar sale jî em tev îşte tarîxê me jî tu bê bigre tev dimeşê. De cudatiya me çi ye? Ziman e. Çeka me yê herî girîng ziman e. Me ku rêveberiya partiye dikir hevalê me bi tirkî diaxivî. Hevalê Sebahattin jî li vir e. Ya me digot em bi kurdî biaxivin yanî madem ku em dibên em partiyaka kurdan in ê ku rêveberiyê dikin ê ku rêya didine vê partiyê temamî wana li serî nodê wana kurd in. Ê xwesteka wan jî divê ba zimanê me bira azad bibe, em bi zimanê xwe bijîn, bira zimanê me jî zimanekî fermî be. Çima em li vê civînê xwe bi kurdî naaxivin? Ê yanê ku di dilî wan de heye jî kurdiyê wana qîm nedikir ku li vê civînê de plana çêkin, gotina bibîn. Ji bo wê digotin îşte ê di nav me de çendeka ku bi tirkî, kurdî nizanin heye em serî xatirî wan bi tirkî biaxivin. Ew ji mazeret e. Ne rast e. Min got 20 salan berî vê min dest bi çîroka kir. Bi vê çîrokê min got here xwe binivîsîm ez ê çîrok. Min va çîroka nivîsand li Ensiyê re şand min got redekte bikin. Rêveber kirin, xweşiyê wan jî hat û xweşiyê min jî hat û wê çap kir. Di wê şunda min va pirtûka Fabul va tiştê gengaz e. Her kurdekî di tûrikî wî de fablek heye. Ku sohbet kir li ser ya li ser kûçik, se ya li ser rûvi ya li ser şêr tiştekî meselekê dibêjin û gotinê xwe dixemilînin. Me hinek berê xwe zor bûn, hinek jî ê ku di lîteratûrê de bi tirkî hatî gotin, ê La Fontaine, ê Beydeba, ê Esop, bi vana hayne ber hev nizane çend bûn nizan 156 fabl li vê derê çap kir. Yanî pir ne bi zehmet bû. Osman Sebrî hemşeriyê me ye. Yanî bi giranî jî xebatê min li platforma xebatê min ev e, Semsûr e. Bi zimanê Semsûrê me esas girtiye. Ve Osman Sebrî lawê serokê eşîra Mirdês e. Mirdêsî berê li Diyarbekirê bûn, hevna sê bira bûn, yek yek berva Rojhilata Navîn çû, Anatoliya Navîn çû, yek çû Sûriye, ew çiyayê Abdulezîz dibêje. Çûn wê derê bi şûn bûn, yek jî li şûna xwe man, li Diyarbekirê man. Hevnê ku Abdulezîzê hatin, 23 gunda Semsûrê li wê derê bi cî bûn. Serokê wan jî Sebrî, Sebrî, Sebrî Axa, bavê Osmê, Sebrî Axa. Mesele dirêj e. Mesele Osman Sebrî apê wî, du apê wî, yek Şukrî, yek jî Nûrî. Ji bo ku raperina Şêx Seîd re alîkarî kirine birin li li Diyarbekirê îdam kirin. De gotin filan kesî îxbar kiriye. Şukrî jî li Osmên re xeberê dişîne divê min bîst ku lawê Osman Paşa Tokarîsê Bedir. Em îxbar kirin. Here wî bikuje. Gote ku şunda jî hilkişe ser kevirekî bilind berî xwe berva Diyarbekirê ke bê apo min heyfa te hilkir. Eynî wî jî dike. Dibe şunda li hespa xwe siyar dibe yek derre Pimxetê. Pimxetê jî nas dikine. Bi Celalet Elî Bedirxan re hevdû nas dikin. Heta wê demê tu fikra wî û kurdîtiyê û zimnî û felan fîlan jî tune. Lê hinek me rûştiye felan xandiye wê demê. Elî Bedirxan, Elî Bedirxan wî digihîne, digihîne di nav Hawarê derdixin. Rojnameyê Hawarê derdixin. Min qala vê kiriye. Yanî bi çûçikbûyîya wî de heta ew ê li vira sirgûna Madagaskar dikirin. Li vira du sala wê derê dimîne. Îslam Mamoste tevlî şerê gelî daxî jî dibe ne? Tevlî şerê gelî daxî jî dibe. Tevlî tevlî şerê şerê Agiriyê şerê Agiriyê jî dibe. Di navberê hev de teqsîm dikin kî dike here kî derê, kî dike here kî derê. Wî jî li Rihayê û li Adiyamanê, Semsûrê wezîfe dikinê. Osman Sebrî çekê xwe radike hevalê xwe va dere hêla Rihayê qereqolê qereqolê cendirma êrişa qereqol dike hinek cendirma dikuje di ser vedigere. Li ê din mesela Haco Bavê Haco Axa. Ev dere nikar tiştekî bike vedigere. Ev dere Mêrdînê. Elî Bedirxan dere hêla Şirnexê ye. Ewna jî nikan tiştî bike, kesî nikan bicivînin û ku hereketeke dest pê bikin falan. Dîsa vedigerin. Yani bi kurtasî min qala vê kiriye. Va Kendal Sedsala sedsala 1915 de tehcîra Ermeniyan pêk hat. Gundekî nêzîka gundî me li vî gundî jî xaltiya min heye. Wana qala vê meseleyê kir ku 1915 de biryara tehcîra Ermeniya dan hate wî gundî li vî gundî ku çend Ermenî hebûn civandin got hûn ku Mislimanligiyê qebûl dikine hûn ê li vir bimîn ku qebûl nakine jî em dikin ve Sirgûna vê hêla Sûriyê kir. Ê ku qebûl nekirî li vir derin yekî min navê wî Xelef ev lê kiriye, Arto lê kiriye, nava jina wî Anî lê kiriye, nava keçik keçika wî Marî lê kiriye, navê lawê wî jî Dawîd lê kir. Bi bi rê dikevin derin. Gundek ku ez lê bûy li wê derê molê didin ev dera nehiya ye. Nehiya mudîrê li wê derê ye. Zengînê gund tê nav qefle viz dibe mez dike keçikeka rindik di nav qefle de sikê yeka nedesan ye. Divê vê keçikê bidin xwediyê keçikê re bin vê keçikê bidin ez ê mezin bikim bi xwe ji tu zoriyê xwe tune ne de zengînê gund e. Wê keçike Lê distînin, mesele dirêj e. Distînin, bi xwe jî derin, li rê alî dimre Arto lawê xwe tem de derine ew ê cem Şahîn Beg. Şahîn Beg reîsê eşîra Berazî. Derine li wir li Kobaniyê dimînin. Yani Miştenûrê dimînin. Kobanî vê çavê tune ye. Li Miştenûrê dimînin. Paşê derine Helebê. Netîce hew keçik jî li gundî me mezin dibe, opê min jî wê keçikê ro dizewice. Du keçika wê dibin, keçikê wê yek seqet e dimire, yek jî dizewice zoriyê wê hene ê nav hêla Edenê Mêrsînê wê derê dijî. Va ji ser wê bû. Va pirtûkê min merivekî merivekî berfiratî. Semsûr paytext e. Paytext e hem kum e. Li berî Komagene Kumo heye ê ku 500 sal li wê derê hukm dike. Yek jî Komagene. Dema Komagene dema Komagene dawî de Kusura min er min navê wî bîr kir. Lukianus. Navê Lukianus min navê wî Lok Lok lê kir. Lok hêştirê nêr. Navê hêştir Kurd Lok re hêştirî nêr. Yani deve diş erkek deve. Erkek deve bi Kurdî hêştir hêştirê nêr. Min navê navê wî ew lê kir. Bavê vî Kurd e, cotkar e, cenan e, cotkariyê dike. Diya wî jî Suryanî ye. Suryanî heykel, karê wan heykel çêkirine. Lavê xwe dişînine cem xalê xwe ku vî vî karî vî hunerî hû bikin. Xalê wî jî hew jî tabii zorî ye. Heykelekî radike dîtine dişike hew jî sîlakê li Lukianus dixe ew jî berde berde. Paşê van Lukianus 15 salî xwe de li wir derdikeve dere Antakya li wê derê dixwîne. Antakya cihî şaredariyê ye. Yani em bêjin zanîstî, alim falan filan li Antakya pir in. Ev paytext e Makedon. Paytext e dewleta împaratoriya Makedone zaten Antikos li ser vî navî wî ew bajar ava bûye. Li wir dixwîne, demeke dirêj dixwîne li wê şunda derve İyonya, İzmir, wa derna, li wir derbasa Yunanistan dibe. Li wê derê parêzvaniyê dike. Pera pir qezenc dike. Yani merivekî ku li ser mesela kane biaxife, hitabeta wî, hitabeta wî bi xurt be, tên gudariyê lê dikin bi pera diaxife. Pereyê pir qezenc dike, di çavê wî de mesela derte dere Roma, li Roma çavê xwe tedavî dike, li wir divê ez herime Misirê, bi Misirê bi walî be. Dere epey mesafe falan digire, lê wî nakine walî disa vedigere 25 sala şunda vedigere dere Semsatê bav û diyê wî hîn xweş. Demeke li Semsatê dimîne, paşê bav û diyê xwe jî radike dere Atîn. Ev we ye. Yani zêde zêde demê we em negirinî va el elif e. Kurd el elifê re el dibêje. El û Osê Dingî. Osê Dingî dersdar e. Eğitmen dibêje da bi Tirkî eğitmen dersdar e. Li kî derê di Eyntoyê gundê Dingî, gundê Dingê. Li wir eğitmen. Lê merivekî merivekî şarezoyê ye. Hem eğitmeniyê dike hem jî pirtî difiroşe. Pirtî xwe radike dere gundekî Adiyamanê Sawîran heye. Dere wê derê li wê derê def lê dike. Mîvanê xwe re mîvanê xwe re divê em herin vê defê li ko çi heye em herin temaşe bikin. Derin temaşe dikin, mêz dikin ku govenda jina dirêj, jineka keçikeka bedew, bej dirêj, keçikeka xweşik li pêşiya govendê ye, desta desma kesk sor nivîsî. Dilê dilê Osê dilê Osê dikeve vê keçikê. Hema li hevalê xwe re divê dilê min kete vê keçikê, ez ê vê keçikê bixwazim. Rodivî tî zewicî tî çend salî keçika hîn 15-20 salî ye. Divê çi dibe ez zanim. Mala mala keçikê kî dere? Hema li wê derê dihate dere mala bavî keçikê. Mesela dirêj e, li wê derê bav divê got tî zewicî digot te nas dikim çi dibe ez keçikê xwe bi te re. Divê mesele ev e. Divê herê mesele ev e. Hema li hespê xwe siyar dibe dere dîngê, meriyê xwe top dike, jinê xwe jî tîne wê derê, du zarê xwe jî hene. Divê min jina xwe berda. Divê min jina xwe berda. Lo çi dibe? Du min berda. Ve çaxê jî ew tune ne. Nîkahê resmî falan filan jî tune ne. Bi usulê îslamiyetê ku divê te berda çend kevira davijin? Sê kevira sê kevir. Sê kevira davije duê min berda. Radive dîsa li espê siyar dive tê mala bavî wê keçikê. Duê min jina xwe berda. Tabî ew divê ez ê vê bîm, ew jinê xwe nika berde, ez ê lê bifiritim. Ku vedigere divê min jina xwe berda, şaş dibe, divê tu çito jinê xwe berdî? Ez ji keşkê xwe nadime te. Divê ez keşkê te hez dikim e, ji bo vê min jina xwe berda. Ê divê tu îro keşkê min hez dikî, sibe keşkê xwe din, keşkê min rindir te ve, divê jinê tê vê hez bikî. Ji bo wê, ji bo wê keçikê Keçikê xwe nayê. Ev jî radibe derdikeve dere hevalekî xwe diwine tê keçikê direvîne. Meheke keçik li ba wî dimîne, paşê keçikê dest distîne. Dîsa bi dû dikeve. Niha çi dibe? Birayê keçikê dikujin. Keçikê dizewicin, mêrî keçikê dikuje. Panzdeh salan li çê dimîne. Pir xetere dibe. Netîce ev e. Ez zêde va çend çîrokê çîrokê dema sala 1978 vê navberê de di du çîroka de jî ez heme. Min xwe vê derê va çîroka salê 56 de jiyana gundê gund û bajarê Semsûrê. Ê xwedan erd û ê bê erd. Navberê bê erd û xwedan erdan de ew têkiliyê wan çawa dimeşî? Kultur, kulturê wan, aboriyê wan, civakiyê wan em bênî navberê wan û bajêr de çi têkilî, çi pêwendî hebû? Min qala vê kiriye. Pirtûka ke ez zêde lê hez dikim bi kurdî jî kurdiyaka xweş jî hate nivîsandin. Dema me tu ji bû. Ev jî dawî. Erê. Va em û ew bi hev re. Em em in, ew jî heywan in. Ajal in. Qasî 200 ajal li vê derê. Dema pandemî, dema pandemî em di mal de man. Heftakê der û panzer em di mal de manî. Em nikarin derkevin der, min got ez karekî bikim, min ansiklopedî derxistin 210 ajal wek zimanî zimanî zanîstî û ansiklopedî li vir a nivîsand. Çima va? Ji bo ku navê wî çû CHP de CHP de derket partî çêkira Muharrem Muharrem İnce. Muharrem Muharrem İnce di demeceka xwe de gotibû zimanî kurdî ne zimanê îlim e. Hûn ê we jî bîstiye. Min got hela ka va zimanê kurdî li zimanê îlim zanistî re dibe nabe. Wele zimanê ansiklopedî jî lazim e ku bi zanistî were nivîsandin. Temamî ve temamî ve bi kurdî ye. Di nav de bersivek da Muharrem İnce. Me bersîv da wî merivî. Ne merivî. Wele hûn qusirê nenin ez ê qala vê jî bikim. Me zata axaftinê de behs kir. Komagene keyatiya Kurdan ya Semsûrê ye. 234 salan ser bi xwe heşt keya ev dare îdare kirine. Hîn jî bîrdariyê wana li Semsûrê li Semsûrê turîstên me derin vê derê tewaf dikin wa bîrdariyê wan dibûnin. Li ser çiyayî navî belê divê bibêjin. Çunke ev dor wî çiyayî eşîra belikan heye. Belkî hûn zanibin eşîrê belikan. Li wî çiyayî jî çiyayî belê dibêjin. Lê va va dewletê Tirka. Her tiştî me guherîn. Hev merive ku dema Osmanî de kutubxane falan çêkir û mizne çêkirin û bi xwe jî resam e. Qurban te giş. Qurban te. Navê navê çi ye? Eyvallah bî. Ev arkeologê Alaman te Îstenbulê di wê me li berî wê generalê Alaman li wê derê ordiya Osmanî dike li Meletiyê re derbasa Sûriyê ke rê keşif dikiye. Li ser vî çiyayê belik bel re derbas dibe. Nêz dike ku li wê derê heykelên hene li kevira kevir kom kirine û hewdera diyê nediyê. Kesî ku we dî heye. Li Rohelat heykel dana rêzê ye, li Rojava jî heykel dana rêzê ye. Balê dikişîne ecayîb tiştekî bîrdariyeka, kevnariyeka muhteşem. Hema xeberê li Aleman re dişîne, Aleman jî arkeologekî dişînine Stenbolê. Ew kaplumbağa terbiyecisi ew heye. Osman Hamdi. Osman Hamdi. Osman Hamdi li xwe re radike dere wê derê. Di wê va dere kî kî dere? Osman Hamdi di wê ku va dera heye Nemrûd e. Yanî o kesin cahîl e. Va dera ku heye Nemrûd e. Haya wî li ew e tune ye, li Komagene tune ye. Ve hev jî dinivîsîne di wê va dera di dema Nemrûd de çêbûye. A hala hev dera Nemrûd. Nav ser ma. Erê. Lê bîrdariya Antîkos e. Yanî ew mezelê mezelê Antîkos e. Ew heykelna jî xwedeyê xwedeyê kurmancan û xwedeyê kurdan û xwedeyê grekan li xwe hev danîne. Mesela Ahura Mazda û Zeus di şeklekî de çêkirine yanî kulik dane serî Zeus e bîye Ahura Mazda. Zeus kirine kurd. Zeus kirine kurd ya Ahura bîye Ahura Mazda. Evê din jî ev ciyakî muhteşem e. Min derheqî wê de li vê derê bi berfirehî ev dîroka wan û tiştê ku kirî û ev nivîskê ku di deme dema wan de mayî ev wan nivîsandin. Lê balkêş e bi salan li wê derê dimînin Teresa Teresa Gol yekî bi navê Amerîka arkeolog te li wê derê pence salî dimîne. Pence salî zêde dimîne êdinî extiyar dibe, êdinî kav dibe, dere ew ê dere vedigere Diyarbekirê lê wesiyet dike divê ku ez mirim min bişeltînin bibin filan kesî ê ku lê re li wê derê alîkarî kirî yekî bi navî Ûsiv e. Bi wî din bila xaliyê min xaliyê min bireşîne vê derê. Bireşîn ser vê bîrdariyê. Wesiyetê wê jî tînine şûnê. Min qala wê kiriye. Belê. Saeta te xweş mamoste can. Hûn sax bin, berxwedar bin. Ez hez dikim ez tişkî tişkî vê dîroka Kurdan pir zengîn e, pir zengîn e. Lê me ne nenivîsandiye. Em nivîsandinê hez nakin. Ji bo çi hez nakinê? Ji bo ku tim dagirker li ser me dane, zulm me kirine. Em dibên bira gotinên me kes nizane. Ku em li dereke binivîsînin ev ê we bar nivîsandî hîn halê ji wir de îfade özgürlüğü duyên a hîn em nikane tiştî ku di mêjî me de tiştî ku di dilî me de em hez bikin bên em nikane bên. Ji bo wê li nivîsandinê em dûr in. Lê we tişta ê bi cesaretê bibe binivîsînin ku di kîja quncikî de çi heye. Çi heye? Rind dibe, xirab dibe, çê dibe, ne çê dibe, çi dibe wî binivîsînin. Ricayê min li we ku hûn hemî jî va tiştina zanin. Bextedor Xwedê li we cezî be. Mamoste Saet xweş mamoste hêvî dikim te dirsin da tirsî berhema binivîsînî. Dema mamoste xeber dide meriv gotinekî sivêdiya bîne bîra xwe. Ev jî dibêje dema hûn dixwazin tiştekî binivîsin zêde neşine dûr. Der dora xwe bikole. Bi rastî mamoste jî der dora xwe kole û gelek mijarên xweş wek kitêb çap kiriye, kitêbê ronahî dîtine. Cem me kurda jî dibêjin yanê negrê lê bîr neke. Yanê ev ji bona zimanê me em bijin tiştê serê mamoste de derbas bûye, jiyana wî de derbas bûye, mamoste tu cara eva bîr nekiriye, negiriye lê nivîsiye. Bi rastî yanê wek dile mirov şa dibe. Niha jî em ê daha bername xwe biqedînin. Hevale bixwazin pirsekî bikin an jî hevale bixwazin şîrove xwe bîne ziman em mafê axaftinê bidine hevala. Spas mamoste ji bo nivîsa te. Spas ji bo Wefa Îsmaîl Reşîd yani bi rastî jî xizmeta dîroka me, çanda me û folklora me têne ziman. Spas ji Tirkê Nîhat Peyamê jî bû anî ziman. Tu destê te sax be mamoste. Bêjê te sax be û Ez te pîroz dikim ku tu te nû derket. Gelek spas. Hevalên Akdenê bixwazin biaxivin hene gelo? Kurtasî Kerem pêkekî. Mamoste û hevala rêzdarî silav dikim. Em zû da hev nas dikin nava siyasetê de ji partiyê. Cejna zimanê kurdî pîroz kir. Hîn jî berdewam dike sibê dîsa Diyarbekirê şahiyek. Ta pirsgirêka me ya mezin asîmîlasyon e. Belê. Mamoste jî anî ziman, em ê vê asîmîlasyonê re çawa serderxin? Pirsgirêka me herî mezin vê derê de ye. Hêviya me ji nifşa nû ye, ciwana ye. Xetereyekî herî mezin jî ew e ku ciwanê me yê nû radibin kurdî nizanin. Nikarin biaxivin, nikarin xwe bînin ziman. Perwerde tune, perwerde zehf kêm e, heta nikarim bêjim tune ye. Weşana kurdî di vê warî de qels e. Yanî hîtabî zarokan nake. Bernameyê zarokan tune. Mamoste partiya anî ziman min jî gelek caran di partiyê de rêveberî kir. Serokatiya navçeyan kir. Ne navçeyek tenê jî. Bajêr de jî min jî girt. Pirsgirêka me ya herî mezin mamoste anî ziman Di vê derê de ez xwazim balê bikişînim ser xalekî piçûk, hevalê me yê ku siyasetmedarê me yê ku bi kurdî nedipeyivî, bi tirkî dipeyivî, derdiketin hemberî kurd, hemberî wî hemî kurd e, lê belê bi xwe tirkî dipeyivî. Sedemê wî jî min gelek caran jî anî ziman, min da rûyê wan jî, min eniya wan jî xist. Yanî gava li hemberî wan dipeyivin bi tirkî, Mîna ku pir zane ne, siyasetmedarê mezin in û gelek tiştê xweş, ecêb tînin ziman û xwe li ser gel re dibînin. Min got lê belê eva kêmasiya we ye, ew siyasetmedarên me yê ku bi tirkî dipeyivin kêmasiya we ye. Divê ku hûn di vê ferqê de bin. Lê hinekî bandora min çêbû ser çend kesa. Behsa kedkarên ziman hat kirin. Du kes hene divê em bînin ziman. Mamoste belkî nehate bîra wî Celadet Bedirxan divê rojekî wiha em bînin ziman. Mîkdat Bedirxan ku rojnameya kurdî cara yekemîn derxistiye em wan jî di vê rojê de bi tevî hemî kedkarê ziman, nivîskara, wêjevana wan jî bi bîr bînin. Yanî asîmîlasyon em ê çawa pêk bînin. Çunkî asîmîlasyon êdî ji zorê derketiye, ji qedexê derketiye, êdî ketiye rizayê. Îro ketiye nava mala me, ketiye nava zarokên me. Dê û bav bi zarokê xwe re bê zor, bê qedexebûn tirkî dipeyivin. Em derbasî asta duyemîn bûne. Asta yekemîn asîmîlasyona zorê bû, qedexeyê bû, cezayê bû û binçavbûnê bû, kotekiyê bû, lêdanê bû. Cezayê pera bû lê îro. Asîmîlasyon derbasî asta duyemîn bûye, êdî ketiye asta rizayê, bê qedexe, bê ceza, bê ew, ketiye nav malê Kurda, êdî em bi zarokê xwe re dipeyivin. Lê xetera herî mezin asta sêyemîn e li pey tê, ew jî entegrasyon e. Entegrasyon êdî Kurdê ku xwe Kurd nahesibîne. Esas tehlîka herî mezin di vê derê de ye. Êdî ciwanekî Kurd êdî dibê yanî ji bo min Kurdîtî pir tiştekî îfade nake. Ji bo min aborî, ji bo min pêşeroj, ji bo min em bêjin meqam mevkî daha muhîm e. Xetera herî mezin ev e. Em ê çawa di navbera van her du asta de em çawa bikaribin bandorê lê bikin, çawa bikaribin vegerînin. Pirsgirêka me herî ne keda te sax be mamoste. Hest û destê te sax bin, dilê te sax be. Akî Binê Kek Salih. Saeta we xweş, saeta mamoste jî xweş û îro em civata we bestinîn. Gelek tiştê baş hatin gotin. Rastî çendek berê jî civînek hebû kekê Nîhat jî li wir bû me behs kir min got zargotina kurdî hewqas berfireh û dewlemend e ku eger em navekî li zargotina kurdî bikin em dikarin bêjin ku okyanûsek e lê heta niha çend dilop jî hatine derxistin. Yani tê wê wateyê ku bi belkî em 15,000 salê dî jî bixebitin bi sedan nivîskaran dîsa jî wê zargotina kurdî were nivîsandin, kêm nabe, xilas nabe. Ji ber vê jî xalekî gelekî girîng e, mijarekî gelekî girîng e. Bawer behsa Celadet jî hate kirin, bi xwe dereng hat. Behsa Celadet jî tiştek jî mamoste behsa ew ê kir. Ferq û meyliya me ya navbera Tirkan de bi ew ê ve girêda, bi ziman ve girêda, xwezî tenê ziman bê. Mesela em bêjin ziman kiriye ku em û Tirka belkî 500 sal ji hev dûr bikevin. Lê nîjada me jî ne yek e, yanî em du qewmiyetên cuda ne. Êdî wisa bûye ku qasî ku Ugandayiyek nêzîkî Kurdekî ye, Tirkek hewqas ne nêzîkî Kurdekî ye. Mixabin yanî tevî ku hezar sal e em her re jî dijîn. Yanî heta niha min der dorhêla xwe yanî çend kesê wekî mamoste Beşikçi ne tê de, ez 25 nêzîkê 30 sal e li Stenbolê dijîm. Ez nikarim bêjim yanî rastî deh Tirka nehatime ku bikaribin 15 gotinê Kurdî bînin ziman û serê sibê rabê cînarê xwe Kurd re bêje siba te bi xêr. Ev karesatekî pir mezin e. Bo nimûne car caran em serdana welatê dereke dikin. Bo nimûne tu çi Swêdê çi Almanyayê serê sibê cînarê Swêdî zane ku mêvanekî wî yê Kurd hatiye, riya xwe mala wî dixe, du sê peyvê Kurdî hîn bûye hatiye dibê tu bi xêr hatî, dibê roj baş. Yanî dixwaze wisa di navbera dizane ku cînarê wî Kurd e, mêvanekî wî hatiye Kurd e yan jî bila miletekî dî be, hewqas xwe nêzîkê wî dibîne. Ema em dixwazin me dixwest ku em jî li vî welatî bi vê awayî bin, bi vê awayî bijîn. Lê mixabin em nikarin ji bo vê yekê bêjin û saeta we jî xweş hûn jî sersira serçavan. Gelek spas. Akbinê kesekî tiştekî nebêje em ê bername biqedînin. Ez jî destpêkê dixwazim mamoste re cansaxiyê dixwazim. İnşallah ê virşin de te jî xebate baştir çêbike. Piranî jî ev ji bona zimanê me xebate kiriye gelek gelek pîroz e û hurmeta me jî her tim çêbûye. Ji ber ku hevala behsa ziman kir, yani bi rastî em divê xwe re hinekî hin tişta qebûl bikin, hin tişta qebûl nekin. Kesekî Tirk tê navbera me, nav cemaeta me, em gişt yanî eva doya kîşsaziya de bûye, doya partiya de bûye, vakfa de bûye, hemî dere de. Yani dibêjin em ji bona ya Tirkî xeber din. Yani ez wek şexsa xwe xeber dim, ez kesikî ji tiştek nabêjim. Yani însanekî çi dibe bire bibe lazim e şerma xwe inda neke. İnsanekî şerma xwe inda kir, her tişta xwe dihêle. Yani tiştekî girîng e. Ji bona ya jî ev tişta muhîm e. Lazim e em ji bona însanekî civata xwe Kurdî axaftinê bernedin. Çunkî te eva tişta berda tê tişta dinê jî berdidî. Ji bona ya jî ez carka dinê davê evê tiştê dibêjim gelek spasiya we hemiya jî dikim hûn ser sere ser çava re hatine mala we kişta ava bikin. Doğru piştî vê 100 salî li berî vê li Anadolu'yê ê ku niha divê işte Federa Tirkiyeyê. Kesî ku bi Tirkî zanî pir hindik bû. Bürokrasiyê jî ew zanî bû. Osmanî, Osmanî, zimanê Osmanî zanî bû. Lê di qewlê 100 salî de na temamî Kurd jî dahil temamî Türkiye Tirkî zanî. Ji bo vê Filistîna zimanê me devlet e. Ku Kurda devletê xwe rêxistinê xwe li ser xwe nebe, xusûsatiyeke xwe nebe, bo zimana fermî nebe, encamê wê xirab. Ew yekî min du video wî temaşe kir, yekî navî Michel Amerika çend zimana zaniye. Hatiye Kurdistanê mezîkirine ku govendê da dilîzine lê kilameke dibêje. Meraq kiriye, meraq hem bilîze hem jî kilama bê. Ew tiştekî wir heye. Govendê da kilama dibêjin, dîsa Hebe digerin. Hebe Meraq kiriye, gotiye va çi zimane, gotiye bu zimanê Kurdî ye. Û hînne ez wî zimanî hîn dibime. Yani öyle dikime ku zimanê Kurdî heye. Bi Kurdî diaxifî, netîce Kurdî hû kiriye li min we rindtir Kurdî diaxifî. Zimanekî zelal, zimanekî xweşik, Michel bi Kurdî diaxifî. Çi zimana zanaş? Michael Çay. Michael? Michael Çay. 40 ziman, ne tenê Kurdî. Çar zaravayê. Çar.